Giringiya civînên Komîteya Destûrê ku li Cenevê birêve diçin her wiha bandora wê li ser çareseriya krîza Sûriyê em derbasî Qamişlo dibin. Ekrem Hüseyn serokê desteya civîcîkar a şepala pêş roja Kurdistan Sûriye ji Qamişlo gel min e dembaş kekê Ekrem. Kek Ekrem niha ev dibe pêncemîn gera civînên Komîteya Destûrê ya Sûriyê niha çar gerên ku derbas bûne encamên berçavê ku nehatine pêş. Gelo pêşbîniyê we li ser vê gerê çinekekê Ekrem? Demata baş bê. Li gor baweriya me ev gera pênca jî wek wa gerê dîbê wê te encam jê dernekevin ji ber Rûsya û rejîm her du jî hewl didin got va gera hemû ke bin pê bikin nehêlin te encam ji wa derkevin. Ji ber wê jî yani li gor tê fêmkirin û li gor agahî hatin dîsa rejîm dixwaze xalina dûrî medamînê destûrî ê got opozîsyon desteya danûstandanê dixwaze wana gengeşe bike. Rejîm dixwaze dîsa meselê irhabê, mesela Yekîtiya Sûrî, mesela dagirkeriyê ve tiştê got hinekî temiyê tê de çê bibe û neçê tiştê serrast yani ê got bi rastî derbasî neveroka destûrê bibe. Ji ber wê jî tê hêvî tune di vê gerê de ev ger jî wê wek gerê dî jî wê derbas bê bi ser got desteya danûstandinê wana xwe amade kiriye û projek ji xwe danîne û planek danîne û ew rij din got derbasî neveroka destûrê bibin û xalê wê ne yek bi yek ser bisekirin. Kekê Ekrem niha ev civîna ku niha ew ê li dar bikeve civîneke ku yekem car dê naveroka destûrê were got û bêşkirin gelo ev yek zehmetiyên zêdetir dernaxe li pêşa xabatên Komîteya Destûrê ku berî niha encam nebûye di vê gerê de naveroka destûrê li gora baweriya te awayekî baş dikarî derbas bibe. Giringiya wê jî çi ye? Rejîm heta jê werê nehêlê neveroka destûrê danûstandin li ser bibe û sekin li ser bibe. Ji ber wê jî ew hewl dide got demê derbas bike û nehêlê tiştekî ceddî nîqaş bibe. Ew piştî 4-5 meha wê hilbijartina Serokkomarê Sûrî careke dî wê dest pê bike. Ji ber wê jî ew dixwaze vê danûstandinê dirêj bike û bê encam derbixêne ji bo nî careke dî Beşar li Esed derkeve wek Serokkomar di Hindûriyê Sûrî de. Îro em dizanin Rûsya û Beşar li Esed her du yekin û bercewendiyê wa yekin û ev mesalê Astana û Sûçî jî hate berçavkirin peydakirin ji bo nî Cenevê bin pê bikin. Tenê danûstandin niha divê komîte de tê kirin ji her du aliya ji bo werê gotin in walla prosesa siyasî di Hindûriyê Sûrî de berdewam e. Dervê wê tiştek berçav daye û te encam jê dernakevin û em dizanin bêçilo yani zîvrandin li tiştê sereket Hindûriyê biryara 22 5 û 4 hate kirin yani ji xwe jî xela yekem ew komîte ve guhêza heyet hukm intîqalî gerek ew pêşî هاتبانە دامەزراندن و وەک دبێژێ بیئەک ئامن و مستقر پەیدە بووبانە ji بۆ نی دەرباسی عملیات سیاسی بووبانە حتا نەها hinek zîvrandin yanî xalin ew ji xwe 4 sallik bûn salka destûrê nakirine pêşî ji bo nî danûstandin li ser xalka sereke newê kirin ew ewa komîte ve guhêz ya gotê de Beşar li Esed yanî hêdî hêdî derdkevê derveyî desthilatdariyê. Kekê Ekrem her wiha niha şanda rejimê şanda gojalî rejimê ve hatiye piştgirî kirin bêguman xwedî bandorekî gelekî mezin e gava got aliyekî vê şandê yani van civînan de aliyek li dijî li hev hatine bê li dijî rêkeftinê bê li dijî bê ku bi rastî de sûrek nû ji bo Sûriye bê danîn. Gelo çareseriya siyasî li Sûriyê çawa dikarê pêş bikeve got vê babetê de rêkeftin û lehvatin pêk nê. Ji xwe jî biryara 22 5 û 4 dibêje wê ev danûstandin di nav Sûrî Sûriya de tenê wê şenderê navdewletî ew ê
وەک دبێژێ سەرپەرشتیا va دانوستانە بکێ بێگۆ دەستێ وەردانێ تێدە بکێ ji ber wê jî kes nikare fişarê bike li ser her du şanda ji bonî levhatinekê yan ji bonî gavne ceddî bavêjin divê derbarê de tenê yanî ev dewletê got وەک dibêjî alîgirê her du aliyane ew terê karin hinek fişara herêkî li va şanda bikê niha jî me got Rûsya heta niha naxwaze bi rastî jî prosesek siyasî ceddî çê bibe û hertin dindurê Sûrî de ji ber bercewendiyê wê îro bi vê rejîmê ve hatine girêdan gelek wek dibêjê eqûd û itîfaqat rêkeftin bi rejîmê re danîne ji ber wê jî berdewamiya vê rejîmê ji bercewendiyê wê û heta jê werê jî nahêle ev rejîm yanî herê di dema çûyî de wextê Trump serokkomarê Amerîka bû bi rastî jî destê Rûsa vekir bû dindurê Sûrî de û çareserî xistbû destê wa de wilo jî tedî hêdî hêdî matlandin aniha me bawera wê George Biden serokkomarê Amerîkayê nû wê destê Rûsya ji hindurê Sûrî wê hinekî bikişêne û ew ê bi şeklekî rasterast wê derbasî serxetê bibin û wê hin fişar li wawerê kirin û wê vêje qanûna Qeysar jî tefîl bibe ji bonî rejîm neçar bibe û werê danostandinê ceddî bike û destûrek nû ji bonî Sûrî werê danîn û wisa jî yanî proses siyasî jî berdewam Kekê Ekrem niha girê dayî mafê Kurd nasîna pêgeha Kurd li Sûriye bêguman de Sûrekê de nasnameya wî welatî wêneyî wî welatî de Sûrê de normal di xalê sereke de cih digire gelo pêgeha Kurd divê civîna gerapên cem de dê werê rojevê her wiha nirxandina tel ser wê çi ye nêzîkahiya şandan ya rejîmê jî lê her wiha ya opozisyonê û civata sivîl jî li ser nasandina pêgeha Kurd nasnameya Kurd di destûra nû ya Sûriyê de çi dibe yani Şixwe ev jî cengeke nû dest pê dikin xêrî cenga li ser erdê ya biçek yani bi rastî jî her duşan heta niha nepabendin got yani mafê milletê Kurd di destûrê de yani imza bikin yan jî biçesbênin ji ber wê jî gelek kar û xebat tê kirin û encûmena neştimana Kurdî jî hawldan di de asla de dike asla ewil di hindurê îtilafê de hawl dide got ew rêkeftina di nav wê û îtilafê de bi rastî jî bibe û berevanî îtilafê di ber wê nerînê de bike ji bonî di destûra Sûriya nû de bijî bike û di aliyê dî de jî divê desteya danostandinê de jî ya tefawudê de jî ew jî lêvegera wê beyanar ya doye ya dibêje nû Sûriyek welatek pirnetewa û pir ola û ji ber wê jî divê rêzgirtin ji mafê we nare werê kirin û zmanê ware û çanda ware û bi taybet milletê Kurd ji ber wê jî ez dibêjim wê wê de jî kar û xebatin pir zehmet hebin lê heta niha min ne bawera her du alî jî bi temametî wê pênasînê berçav bigirin û wêne di destûrê de biçesbênin cengek mezin jêr divê karekî mezin jêr divê hewldanek jêr divê bingiha vê hewldanê cada Kurdiya milletê Kurd de têkiliyê milletê Kurd û va otorê Kurdî bi va dewletê mezin rene û bi bawera ev dewlet wê hewldan bikin ji bonî mafê milletê Kurd bicî bibe divê destûrê de ji ber ev destûr bê mafê milletê Kurd te Sûda jêrnîne û ti mane jêrnîne wê kêşê di hindurê Sûrî de berdewam bibin rasta belkî teswiyek siyasî werê kirin lê di hindurê xwe de wê faktorê şer û cengê wê di hindurê wê de bê û te aramî di hindurê Sûrî de nabê ji ber wê jî pêwîstîk heye bi rastî goseknek ser mafê milletê Kurd werê kirin û di destûrê de îtirafek pê werê kirin her divê çerçevê de dixwazim ji te bipirsim Kekê Ekrem gava ku sekna her du şandan ya opozisyonê bixwejî bi awayekî giştî negatîf e nerê niye li ser nasandina mafê Kurd nasandina pêgeha Kurd nêzîkahiya Kurdan divê li ser vêyekê çi be yanî Kurd divê hewlekî çawa bidin xwe bi xwe bikne navendek opozisyonê got bikaribe zêdetir bandorê li van proseyên platformên navnetewî bi taybetî civînên komîteya destûrî jî bikin yanî sekna Kurd divê çi bê Ekrem
نهاش خوشی وەک ئەم دەزانن ینی بڕاستی بریارە سووری نەدەستێ سووریا دێ و بریارە کورداژی ولۆ ئەوژی وەک بەشێکیش وا سووریا دەستێ وا دەولەتێ مەزندەنە ئەف دەولەتێ زولهێز ji ber wê jî ev yani divê têkiliyê xwe Kurd bi va dewleta re bêhtir xurt bikin danûstandinê xwe çê bikin lûbikî çêkin li derve di hindir û de kar û xebatê bikin ev danûstandina godinav Kurda del hindir û çêr bê ev danûstandin divê berdewam bibe û bigihê encam ne ji bo karî bin bi rastî giranîkê di hindirûyê destaya danûstandinê de çê bikin. Lê me bawer e in wê ev dewletê mezin û bi taybet Amerîka wê rolekê bileyzê ji bo mafê milletê Kurd û ev dewletê dî jî ê pêre Ewropî jî ji ber niha wek hate diyarkirin îro Joe Biden tekezîkê li ser mafê mirova têkirin ser mafê milleta dikê û dibêje bê divê rêzgirtin ji war werê kirin û ez bawerim wê karek divê astê de werê kirin û ev destûr ji ber yanî qûnaxa wê hê dûr û dirêje ne nêzîke ne berçave ji na heta em bigine yanî damezranina wê destûrê divê Kurd karê xwe berdewam bikin zêdetir bikin têkiliya fere bikin danûstandinê xwe bi hev re yanî serrast bikin ew tenê wê bihêlê bi rastî mafê milletê Kurd werê çismandin. Belê spasiyat te dikim Kekê Ekrem Hüseyin Serokê desteya GBG kar a şepêla pêşeroja Kurdistana Sûriye Goşqa Mişlo tilgelme. Bi amedebûna hejmerek ji alîgir û kesayetiyên serbixwe û nûnerên enekese Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS ofîsa xwelbajarê Kobanê vekir. Endamê Mekteba Siyasiya PDKS Abdulkerîm Mihemed ji Kurdistan 24 ragihand vekirina ofîsê gelekî giring û dê ev yek bibe cihê dilxweşiya xelkê Rojavayê Kurdistanê. Her wiha Abdulkerîm Mihemed hêvî xwest pêngavên yekrêziya Kurdî jî biçin serê. Piştî zêdeyî salekê ji destpêkirina diyaloga Kurdî Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûrî PDKSê ofîsa xwe li bajarê Kobanê vedike. Vekirina ofîsê ku hejmarek ji cemawerên partiyên siyasî kesayetên serbixwe her wiha serkerdeyên Partiya PDKSê beşdarê bûn bû bûyereke kêfxweşiyê li cem xelkê Kobanê. Nameze ku ev bajara bi berdewamî dibin gefan da dijî. حقيقة يعني ذكرنا في أوفيس في ظرف هذا جرينجيا قال لك هابو الجامعة وبارتي ديمقراطي كردستاني سوريا يكشي إجماع حالي ذكرنا إنه أمشلو ملاط بحسين راح تيجي ملاط راتشيكن ملاط ما يجي درفا يكوش بار يكار بفجر ظرف ومساعد به أم بيجنا وكرم كل ورن جبر أم مقبل السر بوهرتنا حقيقي سل عربي شيبن راعي أمريكي بحثان نشيبه أم هيفينا كو يكريزيا كردي أم جاد نجيبو يكريزيا كردي هر سری پیروزبایی دم ملت خو کوبانی ملت سرکردهên Partiya Navborî tekez dikin ku a giring li cem wan ew e ku diyalog bi sêrige û yekrêziya Kurdî bi ser keve da ku Rojava bi awayekî hevbeş were birêva birin û Kurd bi yek helwest derbasî pêvajoya siyasî li ser asta Sûrî bibin û mafê gelê Kurd li Sûrî bi dest bixin. براستی یعنی وکرنا اوفیسا پارتی لوی داره مدخواست یعنی گشو زمینه که خوش بکن جبوی کو او دانوستاندرین دناب آلیین کردی دا چه دبن کش بوی بگنه قناغه که جبوی آستکی جبر بو هاوی ام باورن که آلیه کی تنه نکنه پارتی کی تنه نکنه ریوبریا خلق کی بکی ملت کی بکی لوی داره هر وها ام دبینین یعنی ام نچارن که همی آلیین کردی بناکوکین خواه ام یک دنگ بن یک هلویست بن یک رنگ بن جبوی کو پیگه کردان د پیشروجا سوریه ده هبه د لجنه دستوری ده هبه یا جی د نویساندنا دستور سوریه پیشروج ده هبه هجای گوتنه یک وجه شر کوبانی ده اویزا پارتیا PDKSê girtiye û tevî ku ew partiya